Çi baş î Sînem Xan? Baş im, tu sax Gelek spas ya te dikim. Dîtina te ez Gelek spas. baştir bûm. Gelek spas memnûnê te me. Tu baş î? Baş im elhemdulillah gora emir baş im derbas dibe. Înşallah her baş dibe ya Reb. Hemiya xweştir ez li welatê xwe me. Ev e bo min tiştekî gelekî mezin e û giring e. Ev e ji hemiya muhimtir e bo min. Tu li Kurdistanê aram î, tu her car di vê yekê dibêjî. Belê, belê, belê. Birgeya me îro de ku me dixwest di nava Newrojê de em behsê bikin, me dixwest em bibin mêvana prensîsa Kurd Sînemxan Celadet Bedirxan. Wekû ku di dîrokê de em her dem behsa rola Celadet Bedirxan dikin, xizmeta ku ji bonî Kurdan û gelê Kurd kiriye, ji bo zimanê Kurdî kiriye, îro me yê behsa rola Sînem Celadet Bedirxan jî bikin ku bi rastî jî Wê karîbû piştî wî qas kedê wî qa dîrokê jî hemûyan cem xwe kom bike û bide eme. Dîsan jî em bi xêr hatin heta dikin di nava birgeya xwe de di nava bernameyê xwe de. Hûn gelek bi xêr hatin. Gelek spas. Kêfa min gelek hat bi dîtina we û ya rastî ew tiştê ku hûn ê bibînin tiştên gelek kevn in û gelek berketî ne. Ji bona holê me hemî parastiye û ne hêsanî bû parastina van tişta. Te çawa parast? Ez xwazim wê bipirsim. Wellahî. Ji ber ev meraqek jêr divê, ked jê divê, hêzeke mezin jê divê. Ne bes holê yanî ji cem diya xwe min Şamê tişt înan. Kêm bûn Meta meta min li Stenbolê bes parastina wan Ne hêsanî bû, çunku weko tu zanî em li Iraqê bûn û Iraqê rehmetî mêrê min endazyar bû û nivîskar bû û gelek dihatin mala me teftîş bikin. Bi van tişta sê çaryekê wext ve deynabû bin erdê û Te bin erdê ve dişartin? Belê paçivkin yan deyne bin doşek û tiştên holê. Elhemdulillah winda nebûn. Te baş parastin. Û ev e yanî ew tişt ne yê min e, ev ê mileta Dîrokek be. Dîrokek dibe em hemû nas bikin bi rast. Vêca Sînem Xan ez dixwazim bêm ser jiyana te yê taybetî jî biçekî em behs bikin. Em ê behsa wê yekê jî bikin ka tu sibeha radibî tu çi dikî hetanî ku tu roja xwe derbas dikî. Li berî wê jî te mewalîdê 83. Belê belê biqulipîne dê temam bit û tiştê ji hemiyan xweştir Ez 21 Adarê hatîme dinyayê. Oh, ew gelekî xweş e. Wextê ez hatim dinyayê sala. Rojeke nû bû? Na, Nûroj bû? 38 gelek xelk guhê xwe nedan Newrozê. Wê çaxê ne? Di 38 de? 38 de gelek ev ê diya Newrozê nedikirin. Ve ez hatim dinya li Şamê. Li Şamê ez mezin bûm. Belê. Diya min mudîreyê dibistan bû. Rast e. Ve çûn dibistana wê. Ve gelek nexweş bû bo me. Çima lazim bû em hemî wext em bi edeb û usûl bin. Rast e belê. Piştê ku min sertîfîkayê sefa 5 hingê wextê me sefa 5 bû. Ez çûm dibistana rahîbata. Ez wê rê Frensî Tu fêrî Frensî bû. Çaxê di wî zemenî de rast e Fransa li wê derê gelekî hakim bû. Belê û hemî zimanê wan Frensî bû û zimanê Erebî jî hebû. Heta min temam kir bekalorya min stand Erebî û Frensî. Ez çûm hiqûqê. Du sal min hiqûq xwend li Şamê. Paşê min hiqûq berda û ez zewicîm. Min tiştek bihîst Sînem Xan ku te zehmetiyên ku tu jiyana xwe dî dîtinê yek ji wan zehmetiyan ku em behsa bikin em ê behsa parçeyekê bikin. Ew dema jiyana hewsergiriyê de ku zilamê te gelekî dihat girtin ji aliyê hikûmetê ve. Încar tu hevjîneke gelekî baş bû li gel û te gelekî alîkariya wî kir heta ku karîbû ew jî tişta ku bixwaze berdewam bike. Te bi çi tebetî alîkariya wî dikir? Yanî tu çawa bû sened bo wî, tu çawa bû palpişt bo wî? Ê palpişt bo wî yanî mêrê min bû, halê wî nexweş bû. Ez ne bes yanî ez palpişta gelek xelkê dikirim. Heke riyê mêrê xwe ez negirim ez ê yekî bigirim. Tiştê ku dikir tiştekî girîng bû bo bo me Kurda. Nivîsandinê wî, çîrokê wî me nedixwest ev tişt winda bin. Belê rast e. Ji bo naholê min gelek guhê xwe da wî, min gelek alîkariya wî dikir. Ku ji wê ferhengê ez bînim em ê behsa ferhengekê bikin ku ew ferheng Zelamê cenabê te bi xwe mamoste ew nivîsandibû. Tu dikarî me re behsê bike? Ferhenga ya çi û çi? Îngilîzî Kurdî yê rehmetî mêrê min Selah Sadullah weko min ji te re got ew endezyar bû bes gelek hez nivîsandin dikir û gelek tişta dinivîsand yanî gelek kitêbên wî hene. Ferhenga Îngilîzî û Kurdî ne? Belê belê ha ha ku tu dibînî û eger bê zehmet. Ew jî bi xwe nivîskar bû. Ve eve yekemîn kitêb yê ku nivîsand wextê li Îngiltere bû. Ew dibêje Kurdistan Divided Nation of the Middle East. Yanî Kurdistan welatê ku perçe kiriye, perçe perçe kiriye Middle East. Belê. Eve kitêbeyî yê ewil û ser ev kitêb jî hat girtin. Li ser vê pirtûkê hate girtin. Belê. Baş. Belê. Ewehan jî gotibûn di dawiyayê de nivîsandibûn ji bonî Sînemxan. Belê. Rast e. Yanî ew ew qasî westa bû. Tu jî alîkara sereke bû bo wî. Wela me gelek alîkariya wî bû û alîkariyek gelek bi rûmet bû. Yanî ku weko dibêjin yekemîn ferheng e eger ez bêjim yê îngilîzî kurdî. Belê, gelekî baş e. Niha Sînem Xan ku em behsa wê yekê bikin. Mala Celadet Bedirxan, mala we bi taybetî jî ku em behsê bikin. Yanî girîngî gelekî dan bi wêjeya kurdî û bi kurdî û bi tîpên kurdî û zimanê kurdî. Di nerîna te de niha ew girîngî pê tê dan? Di demekî de ku zehmet bû lê niha hesanî mirov dikare girîngiyê pê bide. Tu dibêjî hêjta yanî kurd di vê dema hesan de. Giringî didin zimanê kurdî. Wela wek ku ez zanim di giringî didin, wek ku ez dibêjim dibînim li vê rê li Kurdistanê zimanê kurdî dixwînin. Berî berî hingê qedexe bû zimanê kurdî yanî heta li vê rê Hewlêrê, Silêmanî yanî qedexe bû li dibistanê bixwînin. Çawa erebî dixwînin yan îngilîzî nuha ev e dixwînin. Li em bêjin li Sûriyeyê jî qedexe bû. We di nava malê de çawa karîbû wî zimanî biparêze? Heta heta nuha li Sûriyeyê qedexe ye. Tu dizanî li Şamê ev êdiyek hebû cihek digotinê taxa Kurda. Rast e. Ve heger tu biçî wê rê hemî kurdî diaxivin. Belê yanî erebiya wan jî şikestî bû. Yanî ne ev êdiye. Bes mecbûr bûn biçin dibistanê erebî û erebî hîn bibin. Dîsa baş e mirovê zimanê ez dijmin hîn bibe. Yanî ev tiştekî gelekî girîng e. Mirov baş fêm bike ji we, mirov zanî çi dibêjin. Ê rast e girîng e ku tu zanî be. Tu jî çend zimana dizani? Ez ez kurdî zanim, erebî, frensî, îngilîzî, tirkî û almanî. Ji ber em dizanin malbateke çawa girîngî dane bi zimanê kurdî ew qasî Fêrî zimanên din jî bûne. Mîr Celadet Bedirxan jî heft ziman zanîbû ku bi rastî yanî ciheke ku mirov dizane êdî dikare zimanê kurdî bi hemû zimanan bide naskirin. Belê bo yanî te tu ne hewceyî êk bê tu tercûme bo te bike. Tu diaxivî gel xelkê ew têdigehin tu têdigehî. Ev e gelek tiştekî giring e. Ez ê tiştek bêjim li mala me ev êdiyek hebû. Ev tu dibînî resmê Ew mêrik gel bilûr destê wî de. Rast e. Belê, belê. Ev hat mala me heftê du sê cara stran û û çîrok ji me re digot. Çimkû tu zanî em li nav ereba mezin bûn û hemî wext em erebî me diaxift. Navê wî Ehmedê Fermanê Kîkî ve ji me re stran digot. Hebû, nebû, belê ji Xwedê meztir nebû. Şenga min, penga min tiştên holê û stran belê. Belê rast e. Me behsa strana kir. Ez dizanim dengê te jî gelekî xweş e. Dengê min ne xweş e lê ez gelek hez strana dikim. Erê rast e. Û rehmetî diya min ji min re digot, Xwezî tu dersê xwe bizanî weke tu van strana dizanî. Rast e. Te gelekî hez strana dikir di wê demê de jî ne? Gelek belê stranê kurdî be, erebî be, frensî be. Bes stran gelek xweş bû belê. Lê mixabin dengê min ne xweş e. De ka em stranekê bi hev dûr bêjin. Na na. De belê belê. Na bi xwedê ez nabêjim. Rastî ha. Na na tê Ê tu gelekî hez Cizîrê dikî. Tê xelkê bitirsînî ji strana min. Na êşê jê nîne. Niha tu gelekî hez Cizîrê dikî. Ez zanim tu stranekê ser Cizîrê gelekî xweş dibêje. Hema ji me re bilo parçekî biçûk. Ê. Çûme Cizîrê û Cizîra Botan Şehnû li bilbil em do najotan Xizim winda bû lê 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 lê. Cem Mîrê Botan. Nuka xelk vê bitirsin. Bêjin ew ew pîrejin rûniştiye stranek dibêje. Xweşbûna wê ew wextê ku mirov stranekê bêje mirov zane mirov ser çi dibêje. Ji dilê xwe dibêje. Tu zanî tu ser çi dibêje tu ser Cizîrê dibêje. Cizîrê jî bo te gelekî ew. Erê wallah erê wallah ha ev li wê rê min resmek heye. Wextê cara ewil ez çûm Cizîrê. Erê. Gelek xweş bû wisa. Guhê xwe da min û ez birim malet wan û xwarinê xweş me xwar gelek xweş bû. Baş Sînem xano ew qasî behsa Cizîrê kir ez dixwazim tu min bêjî tu kengî çû Bakurê Kurdistanê te çi kir li wê derê te seredana kê kir? Wextê xwe beta min meziyet mala wê li Stenbûlê bû ve em çûn bes wextê tu çî rê Mesela eger bêjin ji Iraqê an ji Sûriye tu derbas dibî yekser tu dikevî Cizîra Botan. Rast e. Ez tê bîra min cara ewil ez sekinîm min di bera xwe da Birca Belek giriya min hat. Ew polîse çiya hat got ev pîrek çima digirî? Min tiştek negot eve yê bi min re gotin eve neviya Mîr Bedirxan e. Rast e. Hêj deh deqe derbas nebû xelkê Cezîrê hemû kom bûn ser min û wisa pêşwaziyek gelek xweş bo min kirin û em birin cem wan û me xwarin xwar. Wê çaxê Birca Belek çawa bû wextê ku te çû serdana wê? Cara ewil nexweş bû. Cara yekê Bes nexweş bû. paşê dest pê kirin nû dikirin. Nûjen dikin niha. Belê, belê. Aha, gelekî baş e. Em dizanin mala Celadet Bedirxan jî bêhtir girîngî dan bi yekîtiya Kurdan, girtiwan bi taybetî jî em bêjin li Kurdistanê bi, li derveyê Kurdistanê bi. Niha em behsê bikin niha Sînem Xan tu çawa dibîne? Kurd gihan çi astê ku bi rastî jî xwe bikin yek û li beramberî neyarên xwe derkevin û bikaribin dewleteke xwe ser bi xwe çê bikin? Dewleta me dê çêbe. Bes lazim e em Em çawa ne ez wê behs dikim. Lazim e em bibin yek. Ev ji hemûyan muhimtir e. Nûke xelk hinekî mejiyê wan paqij bûye. Dizanin ku Kurdistan yan neman, neman heger em dijî hevdu bibin. Rast e. Yanî tu serxwebûna Kurdistanê bi wê yekê girê didi ku bibin yek û destê xwe têxin destê hev de. Mixabin lazim e em bibin yek. Yanî çawa ereb bûne yek, tirk ne çawa bûne yek. Rast e an ne rast e? Me behsê kir ku em ê bêhtir balê bikişînin li ser çîrokên van em bêjin wêneyên ku li vê derê muzexaneya ku li vê derê me kir me behsê kir. Îcar ez dixwazim balê bikişînim ser çiyekî ku te behsê kir berê ha. Damezrandina Komeleya Xwebûn. Berî berî Komeleya Xwebûn. Fermo, çi dixwazî bêje? Ev tiştekî gelekî giring e. Ez hez dikim hûn bibînin nasnameyê Mîr Bedirxan. Aha, xwe tê ji dayik bû. Bêje Dewletî Ulya Osmaniye tezkeresidir. Yanî tezkereyê Dewleta Osmaniye. Tezkere wayî rast e. Ve ev emrê wî ji 150 sal bêtir e. Rast e, ji wê çaxê ve heta niha li vê derê ye. Maşallah gelekî hatiye parastin. Belê. Ji bilî wê me got min behsa damezrandina Komelaya Xwebûn jî bikin ku wê çaxê çi tê bîra te ji wê demê de? Walayi tê bîra min yanî piçek min mezin neke hêj ez nehatibûm dinyayê. Kombûn çêdibûn li mala me li taxa Kurda li Şamê mala Emer Axa Şemdîn. Hêdî hêdî Kurdê me Evê diya wan çêbû ku lazim e ewan komelek hebin. Bi komela Xoybûn ava kirin li li hevpeyvîna ewil li Bêrûtê bû û weko tu dibînî ev e li Şamê li mala Emer Axa Şemdîn. Ev e li wê rê hemî Kurd in. Tu nabêjî Bakur û Başûr hemî Kurd in. Ne digotin ez filan im, ez ji Diyarbekirê me yê din ez bi bira Xwedê ev e çi resmekî dîrokî ye. Li taxên Şamê kevn in jî yanî wek wê diyar dibe. Jê re digotin taxa Taxa Kurdan. Taxa Kurdan. Rast. Wek wan taxa bûn. Gelekî baş e. Çi din jî heye ku em behsê bikin. Li vê derê ew sûretî hene dixwazim te behsê bikim. Sala heftê. Sala heftê bû. Belê mamê min Kamran dawet kiribû, Mela Mistefa wî dawet kiribû bo konferansa partî û hat Kurdistanê. Ya rastî. Tiştekî gelekî giring bû. Pêşwaziya Mela Mistefa bo mamê min. Jina wî re jî hat, jina wî Polonî bû. Em li wê rê bûn. Tiştekî dîrok bû. Em behsa alê jî bikin. Te xwest em gelekî balê bikişînin ser. Ala rengîn, pîrozî xweş, te hil digirim diçim bi meş. Belê. Eve eve yê biçûk e. Eve wextê diya min dawet bû konferansek li Etîne. Belê. Ev al xwe re alek biribû. Li wê rê Mişêl Efleq ew ê Be'sî çirand. Etînî xelkê Etîne rabûn ew gul bo al bo wê çêkirin. Çêkirin. Wextê axivtina xwe dest pê kir got dinya gulek e bihinke û bide hevalê xwe. Ve xelkê Etîna gelek Yonanî gelek guhê xwe danê bes ew ê netwêriya êdî xwarin bixwe. Tirsiya Mişêl Efleq û Be'sî di wê rê ne jehrek jê re deyne. Yanî wextê vegeriya Şamê 5-6 kîlo zeîf bibû. Bes dîsa xurt bû û ma heta dîmayîka konferansê. Qehwa min jî hazir bû. May Xwedê. Bicem vê mêza ha neşkînin. Wala şerê te ez ê bişkînim. Te ez xwazim çi behsa vê mêzê bikim. Ev mêza han diyar gelekî kevn e. Belê. Çi çîroka wê? Ev diyarî bû bo diya min û babê min wextê zewicîn. Erê. Eh. Sala 1937. 37an de. 36, 36. 36an de heta niha ev mêzehan heye. Belê. Li ser jî nivîsandiye ez bêjim. Belê nivîsandiye, diyarî ye. Xeteke erebî nivîsandiye ku diyarî ji bo kê û kê. Wela baş e ev tişt heta niha hatibin parastin ev çend sal. Ne baş e min van tişta parastiye. Erê wela çawa ne baş e. Ev dîrokeke Sînem Xan. Aha ey. Bêje qehwe te te tehl vedixwe. Belê. Te ji tehl dikir dest pê Çima ez şîrîn im. Çîrokek heye dibêjin wextê mêvanê te destpêkê hat mala te tu rastin qehwê nedê. Ey. Got te qehwê dayê wek tu jê dibêjî yela her malê. Hay her malê. Na em nîvê wê mayîne. Em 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 xilas kir. Ji bilî wê jî Sînem xwaz nizanim wela kam nevê qehwa min dilê te biya na. Bes yan te zanî yekem car li mala te çêdikim. Her gune xweş bijî bê xweş ha. Ez ji bi kêfa xwe me. Nizanim em hez kim piçekî zelal e. Ey aferin bê şekir e ji hemiya muhimtir bê şekir e. Qehwe bi şekir nexweş e. Ma te got çi? Bê tam dibe. Erê tamayê winda dibe. Ey rast e. Xwe dibêjin ev qehwe ku niha me çêkir dibê her nisba şekir tê de heye. Walahi. Bes ya tehl ewa din e ya ku mesela qehwe bo eza bo wa tişta tê kirin. Na na bes eva gelek xweş e. Ne? Dest xweş her hebî her hebî. Afiyet be inşallah. Sax bî sax bî. Ber vê qehwê ji me re behsa va mîdalya bike bi taybetî jî mîdalya ku Serok Barzanî daye te berî çend rojan di nava Kongreya Partiyê de. Belê, belê. Ez dixwazim bêhtir jî tu ji me re behsê bike. Hestê te çawa bû? Te çekî ewha em bêjin ji kesekî ewha bi qedr û qîmet jî wergirt û da keseke bi qedr û qîmet jî. Ya rastî ev e ez gelek serfiraz bûm bi wergirtina ew mêdalye çimkû tiştekî gelekî giring e bo min. Ku ji alê Mela Mistefa bêt yanî alê Mela Mistefa bo min tiştekî gelekî mezin e. Ji bo naholê ev ev mêdalye bi rastî yanî tiştekî berketî bû, tiştekî giring bû. Ji bo naholê gelek gelek kêfa min pê hat û ez serfiraz im ku min ev medalya wergirt. Her pîroz be. Elema pişte. Ez dixwazim tu me behsa Eva ala Xoybûnê ye. Eva wextê Xoybûn ava kirin. Ev al bo ew cemîye danîn. Ev al cem min e ev e Gelek e. Yanî gelek tişt wextê ez hatim bêjim Kerkûkê, Iraqê min gelek tişt ji mala diya xwe anî û baş e ku min anî ew tişt winda nebûne. Wilo bi hestanî didan te, ne digotin na nebû yan çi ke. Na dizanî, dizanî ku ez ê guhê xwe bidim wan û û ew jî diya min dizanî ku halê wê nexweş e li Şamê. Wê bigirin, bibin hepsê, nizanim çi, mala wê xerab bikin. Elhemdulillah van tişta gehiştine min belê. Îcar Sînem xan ez dixwazim niha di vê demê de tu ji min behsa roja xwe bike. Tu sibaha radibî tu çi dike hetanî ku tu serê xwe datînî û tu dirazî. Wala bo min girîng ez nas bikim. Ez serê sibahê radibim saet 8:30 neh qehweyek vedixwim, du sê cigare dikişînim. Piştî qehwê? Bê xwarin? Na bê xwarin û paşê ez tişta lê kidim eve deyne û eve rake. Baş e ew keçik cem min e ez gelek arîkariya min dike û paşê em ê çi xwarin çêkin û piştê nîvro xelk tên xelk diçin. Berî ku tu ew bike min pirsek ji te kiribû Berî ku ez bêm em bername record bikin, min got hez çi xwarinê dike? Te got dayika me gotî dibê hûn hez hemû xwarina bikin. Erê wela. Ev tiştekî sereke ku di nav malbatekê de hebe. Ew ew digot çênabe em bêjin ev e xweş e û ev e nexweş e. Hemû xwarin xweş e. Çima gelek xelk hene xwarin naxwin. Êdî wextê em bixwin bêjin ev xwarin xweş e û gelek kêfa me pê hatiye. Gelekî baş e. Vêca piştî firavînê tu çi dike? Piştê firavînê nîvro ez çim xwe dirêj dikim, radibim, heger kes telefonek kiriye ez evê dî dikim. Berî ew korona û berî ez bikevim ez gelek ji mal derketim. Yanî ez çûm sûkê filan û wek min gote te min Evê diyek heye, wek projeyek me heye. Kurdê me ye Bakur gelek Tirkî diaxivin. Heçî Tirkî diaxive ceza dide. Û Ê ku bên malê, ê ku bên mala te. Belê belê. Ê ku bên mala te û kesê ku bi Tirkî biaxive di cezê do. Ceza we çi ye? 5000 dînar. 5000 hindik piçikî zêde bike. Û heçî xarina xwe temam neke. Ew jî 5000 dînar dide. Ê ku qehwe xwe temam neke. Aynen min ev min ji bîr kiriye. Ve ew pere ez kom dikim û tişta dikirim û çim kamp. Nêzîkê Hewlêrê kampek heye, kampa Gwêlan. Ez çim wê rê tişta. Ew tişta ku te kom kirî tu alîkariyê bi dike wilo derê. Yanî lihêfa betaniye, cilin, leystokin. Carek ez çûm Kurkakolê Heft salî bû gote min helo Sînem jî gote helo xaltîkê. Gote min eve çi ye eve çi ye. Min gote eve lihêfa betaniye. Min gote çi dixwazî got leyîstok leyîstok ji min re bîne. Erê erê dizane çi dixwaze. Xwedê Sînem Xan sohbeta me li gel te hewandina te ji me re gelekî xweş bû. Gelekî kêfxweş bûn. Şansekî gelekî mezin bû ji bo me. Nûroja me xweş kir û bergeyê me yî ser tê jî xweştir kir. Wellahî ez jî kêfa min gelek hat bi dîtina we her hûn her hebin û gelek xweş e mirov rûne bide û bistîne û baxive. Înşallah her me berdewam bin yanî her me bin mêvanê te me bizan me ka rewşa te çawa yê em ê qehwekê din jî em ê careke din vexwin mane. Ê tu bi xwe re qehwe bîne. Bila serçavê min. Xwe ne her cara. Qehwê dike. Na na. Ya bi hêl ne ya bi hêl xweş e. Hêlê xweş e. Bê hêl ne xweş e qehwe. Ev baş e. Gelekî spas te dikim. Temendirêj bî. Gelek bi xêr hatin. Gelekî spas. Kêfa min dîtina we dît her hebin bi xweşî û aramî înşellah. Gelekî spas. Sax bî sax bî.